Nûneratiya Ewropayê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi beşdariya hejmarek ji partiyên Kurdistanî û çalakvanên rewşenbîrî û hunerî û mafperwerî li navçeya Nordrhein Westfalen li Elmanya biryar dan ku çalakiyên hunerî û siyasî li Hola Şîraz li bajarê Hêrnê li dar bixin. 28 vê mehê em komkujiya Qamişlo bi hev re par vekin. Li bajarê Hêrnê li Elmanya Salona Şîraz gelek hunermend, gelek siyasetmedar, gelek nivîskar, gelek însanê me yê hazir bibin û em ê bi hev re bêjin, em ê şermezar bikin ev roja reş ya ku li Qamişlo pêk hat. Ez hêvîdar im ne bes tenê ev ev şeva ku çê bibe roja 28ê vê heyvê em tenê lê amade bin na ez hêvîdar im ku li hemû bajarê Ewropa em karibin yên em li derve em karibin alîkar bin ji gelê xwe re ji miletê xwe re ji ber ku ew yora ku em karibin bidin û ew yoro wê gelek rolek xweşik bilîzê ji bo Alîkariya wan kesê me ê ku hemberî DAIŞ'ê, hemberî zilm û zorê li wir sekinînin. Ew çalakî wê roja Yekşembê, rêkeftî 28ê heyva heştan 2016 demjimêr heftê êvarê bê lidarxistin. Ji bo şermezarkirina komkujiya Qamişlo ya ku bi sedan şehîd û birîndar tê de bûn qurbanî. Her wiha wê merasîmên behîdariyê û danheva alîkariyan ji bo malbatên şehîd û birîndaran li xwe bigire. Me karîbû di civîna xwe yî dawî de em bisekinin ser biryarek, bi rastî biryareke xurt bû ji encûmenê ku sekineke xurt çêbê û bangeke xurt Li vê komkujiya ku li dawî li bajarê Qamişlo çêbû li Kurdistana Sûrî û bi rastî bû cihê êş û derd ji miletê Sûrî bi tevayî. Em wekû nûneritiya Ewropa di Encûmena Niştîmaniya Kurdî civata xwe yê dawî de me biryareke standiye ku em çalakîkî li Hêrnê di bajarekî Elmanya de pê rabin ji bo arîkariya aborî ji malbatên şehîdan û birîdara yê Qamişlo. Di wê rojê de wê partiyên siyasiyê Kurdistanî û hunermendê Kurdî û nivîskarê hazir bin. Ewa hêviya me ku em karibin meblexeke baş bidin hevdu ji bo alîkariya birîndar û malbatên şehîdan e. Nûneratiya Ewropaya Encûmena Niştîmaniya Kurd, Revenda Kurdî li Elmanyayê vexwend ji bo beşdariyê di wê çalakiyê de bikin û daxwaza vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji bo parastina xak û welatê xwe bikin. Bi destê misilmana Ebir Nebiyê Selaheddîn.